Bînerên me tenê du roj mane ji cejna Remezanê re. Ev cejna han ku her kesek daxwaza aşîtî, edalet, biratî, wekheviyê dikin û her timî dixwazin ku bi kêfxweşî cejnê xwe pêşwazî bikin û derbas bikin. Helbete li Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê jî tevî ku tevahiya herêmê wekî hûn dizanin dewleta Tirkiya dagirker êrîşên xwe nade sekinandin. Rewşa Sûriyê jî ku hetanî niha jî gelê herêmê bang dike ku bi hevdû re jiyanekî xweş û wekhev derbas bikin. Tê re derbas dibe jî lê Çiqasî jî dibe, çiqasî bûyer jî hebin, çiqasî kêm û kurtasî xwe hebin xelk bi xweşî, kêfxweşî dixwaze ku wê cejnê pêşwazî bike û amadekariyên xwe yên vê yekê dikin. Ji bo wê jî hevalên me daketine nava bazara bajarê Hesekê da ku binêrin amadekariyên xelkê ji bo pêşwazîkirina cejna Remezanê çi ye û çi hêviyan tînin ziman. Ev dîmenên bazara Taxa Miftî ya bajarê Hesekê ye. Ev kombûn û qerbalix ji bo pêşwazîkirina cejna Remezanê ye. Xelk bi kêfxweşî dadikevin bazarê û cil, şekir û şêraniya cejnê dikirin. Lê wekî vê hejmara zêde, zimanên gazinan jî ji ber bihabûnê xwe dide der. Roma Nograd bihanê hereke pir jî yanî dolar daket jî es'ar we xwe bilind man û bi xwedê hereke maşallah gelkî pir îsal salê çûnî bêtir e. Bes yanî xirad bihane, dolar erzan e, xirad bihane. Yanî li gor dolar xirad daneketine. Û bi xwedê xe hereke pir û xel pir in û ezma sûkê heye û bi xwedê em yanî em dadikevin diyafa xwe ya eydê dikirin. Bazirganên kelûpelan dibînin ku bihabûn ne wekî sala borî ye. Nexasim ku nirxê dolarê Amerîkî li beramberî lêreya Sûrî daketiye û ev jî sedemeke erzanbûnê ye. Îsal eyda îsal gelekî xirad erzan bûne, xisûsen çek û adidwa, şekir û mawadê xîdayî heme tev di erzan bûne. Adidwa Tevger gelekî heye. Çilo alem heme tên dikirin îsal. Xelk gelekî gelekî mebsût in bi vê eydê. Ev eyda han ser eyda hema îxtîlaf dike. Çima goşt erzan e, heywan erzan e, şekir erzan e. Li tenişta vê nakokiya di navbera xelk û bazirganan de hawayekî rehetiyê xwe nîşan dide. Hêvî û daxwaza xelkê jî ew e ku ev cejn bibe rêya aşîtî û aramiyê û pêvajoya şer êdî bi dawî bibe.